Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û qesrin her ji wî Allahî Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja û tev de bi xêr hatin. Evî hevalî Merhaba ser çavan. Başin Xwedê ji tazî. Hûn baş in. Baş e. Baş elhamdülillah. Şükür. Ez ji Mêrdînê ma. Tu ji ku de yî? Ez jî ji Mêrdînê me. Melê ser çava ku da Mêrdînê? Em ji Golê ne. Ser çava Golê ya Qiziltepa. Dengê te nayê. E go cem xalem tarkîbê bikin, tarkîbê bikin. Amcayê tarkîbê. Belê. Min got li ser çava ka kerem ke pirsê te hebin kerem ke pirsê xwe bikim. Xalê me te tê nexweşiyê ne? Ê? Got ji bo çi ana te tê nexweşiyê ne? Ez te fam nakim te got çi? Gotana ji bo insana tok nexweşî wana zanin e? Na nexweşî em nizanin tiştekî nizanin. Min got pirsê te hene pirs. Wek çû lanî xalê min? Belê. Wala heval ser çavar hatin aleykum selam Xwedê ji we razî bê. Heval ne gotiye ka ji me re îlahiya bêje wala ez îlahiya nizanim bêjim. الو ماما خې جوړې Selam. Belê kerem ka. Ev destê min rast e gelî temaşevana. Wilo ters dê nîşandan. Me li ser çavan hatî. Merhaba galo. Merhaba ser çavan. Ehlen ve sehlen. Qewet bê jora. Min got qewet bê. Memleket nere galo? Ez ji Mêrdînê me Mêrdînê. Tu ji ku de yî? Min got tu ji ku dirê yî? İyidir valla galo iyidir. Belê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja em ê Rabbê alemê ayeteke pîroz suretê Rum ayeta 21ê suretê Rum ayeta 21 Rabbê alemê dibêje çi Bismillahirrahmanirrahim Dibê wa min ayatihi ji ayet û nîşanên Rabbê alemê ne en xeleqe lekum min enfusikum ezwacen ji we re ji nefsa we zewc yanî ji mêra re jin ji jina re mêr xwe teala xuliqandiya yanî ji bo çi lî teskunu îleyha ji bo ku hûn li cem wan bisekinin sekna we li cem wan werê. Yani xwe Teala dibê min ji we re zewc, pîrek çêkirina ji mêr re. Xwe Teala jin çêkiriya zewaca helalî nîkah çêkiriya ji bo ku hûn li cem wana hûn bisekinin hûn bihedinin. Naxwe di nav jin û mêr ji hev re cihê seknê ya ku hedan û sebra wan werê. Û di navbera we de Xwedê Teala hejêkirin û rehmet û şefqet navbera we de çêkirî navbera jin û mêra de İnne fî zalike la ayatin li qewmin yetefekkerûn Qewmekî ku ji xwe re bifikirê di vir de ders û îbret hene. Belê gelî temaşevanan. Dîsa Pêxember aleyhi salatu vesselam dibên bawermendê ku herî bêhtir îmana wî timam bê yê ku exlaqê wî xweşik û spehî ye û qencê we ew e yê ku ji pîreka xwe re yê qenc bê. Belê gelê temaşevana gelê xweşik birayên hêja. Ez amek bênim. Gelê temaşewana bi xêra xwe me bişopên me taqî bikin. Naxwe Di navbera jin û mêr de hejêkirin divê ku hebe û şefqet û merhemet hebe. Vanê ku ne jin û mêr in ne bi helalî pev re heyat û jiyana xwe dewam dikin. Vanê ku bi zinayê ne ku dibê em sevgilî ne. Yanî kurik û keçik bi hev re bê nîkah sevgilîtiyê bi hev re dikin. Ewana ji xwe heramiyê dikin. A di heramî û guneha de ne. Ew zinayê pev re dikin. Ew mêzandina wan zina ye, destdana wan zina ye, pev re xeberdana wan zina ye. Êdî piştî van zinaya êdî zinaya mezin jî çêdibe. Û di navbera wan de hejêkirin û merhemet jî nîne. Di navbera helaliya de jin û mêr de hejêkirin û fidakarî û merhemet û şefqet heye. Dîsa Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje, Ê ku îmana wî herî timam kî ya, ew ê ku exlaqê wî xweşik be û qencê we ew e ku ji pîreka xwe re exlaqê wî qenc û baş be. Însanekî ku exlaq û tebîetê wî li buwara pîreka wî û zarokê wî ne nerm be, Ne exlaqê wî neyê xweş bê. Ji însanê xerîb re li derve re çiqa exlaqê wî xweş jî bê ev kêmayî tê de heye. Yanî ji xelkê xerîb re jî temam exlaqê te bila xweş bê, nerm bê, muamela te ji wan re baş bê. Lê belê ewil heqê pîrekê ye. Got tu ji pîreka xwe re qenc û baş bî. Êdî gelek zilam hene ji pîreka xwe re A naqenc in lê ji însanê derve re aqenc in. Ev îslam vêya qebûl nake. Divê ma ku pîrek pora xwe biqusênê kurt bike ma çawa ye? Ya heger kurtbûna bê ez ê hênim êdî şibên me ya zilama mesela bêne heta nav mila ser mila va dera ev ya heram a. Lê zêde zêde dirêj e hinekî kin bike lê neyênê heta ser mila û tişt nabê. Ê zilama jî ku dirêj bike weke pîreka dirêj bike heram a. Ê zilam heta vê dirêjê heta ser milê wî pora wî dirêj bê zirar nîne. Heta ha vê dirê pora wî werê nav milê wî ser milê wî wa ne guneh a. Lê ku ji nav mila derbas kirî dê hingî guneh a. Hevalê Remezan ji me re qemerayê dişênê bila li qusira me nemizin û wela ev niha vê kêlîka em nikarin me ev dewme heram e meze gelî temaşevan e çima heram e? Erê. Pêxember aleyhisselatü vesselam gotiye nekin. Tamam. Piştî gava Xuda û pêxember got tiştekî nekin, avayî dî dibe guneh. Haram mane yanî guneh. Ya kurik û keçik di mektebê de di îş de devera îş yanî kurik û keçik nav hevdû de heram e guneh e. Ser çavan e ehlen we sehlen. Yanî zehfê van mekteba dê nav xwe bidinê de dera ku kurik û keçik nav hevdû de bin zehf heramî dikevnê de. Ya keça lîsayê unîversîteyê qîza xama bi wa mînî eteka ma bi wa mînî eteka wa kura yanî hal û hereketine zehf fehş dikin yanî weke ku me dîtî can em di ber mekteba re derbas dibin em dibînin yanî kurik û keçikê lîsayê yanî bê çi hal û hereketa dikin kurik pey keçika dikevin keçik ne eware hene yanî keçik bela xwe li kurika dikin kurik jî bê namûs in bê edeb û bê heya hene ji xwe di vî zemanî ku li va dîzî fîlmî ya û li va înterneta tiştê fehş û çepel dibînin êdî di mektebê de yanî divê ku êdî vî tiştî têxine wî gulemê de. Erê. Ka êdî hevalê sozdar pirsa te. Ya hevalê Ömer gotiye ma perê TikTokê heram in an na. Ya wiha ger tu tişta xirab û pîs tê de bikê tiştê heramî û fehş û çepal û bêedeb û bêheya bikê ev hingê ew pere heram ji te re. Ê ku dişênê jî pê gunehkar dibê û ji te re jî guneh e. Lê wextê ku tu tişta qenc û baş bikê û bêjê tişta heramî tu nebêjê û pere ji te re werin lê ku tu nexwazî ku tu bixwazî dîsa guneh e. Hingî tişt nabê. Ê ku ez pirsa wa bibîne cewab didim yanî aleyküm selam ser çavan. Erê navayê hûn ê dibînin yanî. Yanî ha li va tekstîla kurik û keçik nav hev de ne ama îdî yê ku hûn dibînin yanî. Ji xwe 24 saeta li va tekstîla muzîk heye muzîk. Wan muzîkê kilamê fehş û çepel dibêjin. Yanî Xwedê yanî tiştekî heram e. Ez ji gundê Kerbiran im. Yanî baş e tamam we kurik û keçik we dît ku bi hev re hene diştexilin dest dine hev heramiyê dikin. Ê tamam divê ku me wan hişyar bikê ji wan re bêjê. Belê. Baş e te baş kiriye ku te ji wan re kiriye. Belê ev di rojê min hema bêje min weşana zindî nevekiriye. Hûn ji we jî razî bin. Dibê zilamê min zaf Iraqê vedixwê ma çi bikim? Ê ya tê çi bikê her tim jê re bêjim. Dibê ku jin û mêr yanî hevdû emrê bikin bi qenciyê û men'a hevdû bikin ji xirabiyê. Yanî tişta heram û guneh bê dibê ku ji hevdû re bêjin. Belê hevalê Yûsif ev krîpto bîtcoîn ev perekî xiyalî ye perekî heram e teqlîdekî qumarê faîzê ye. Ya vêga dizanê mecbûrî tu dibê ez dixebitim em vê gotiye ez mecbûrî dixebitim yanî mecbûrî çawa ye got barê malê stû miho debê. Kesekî moyî şixulker nebê. Bav nikarê bişuxulê, bira nîne, nikarê bişuxulê, mêr nîne, nikarê bişuxulê. Hengî ew pîrek bila herê îş bike ji xwe re, lê belê îşekî ku ne nav zilama de bê. Îşekî ku bi nav zilama de bê û yan cana ew zilam tenê bimênin, welo bi tenê nemêjin hal û zilam û pîrek nav hevdû de û wa tayta û wa qiyafetê teng heram e guneh e yanî. Belê yekî gotiye ka behsa taxûtî bike baş e yanî heq e ku her tim em behsa taxûta bikin em taxûta nas bikin. Taxût kî ye? Ew ê got kufrê de ji heddê xwe derbas kiriye. Yanî li ser erda Allah Teala Qanûna wî, ev Quran, şerîeta wî, anayasa wî qebûl neke û herê zidî qanûna Allah Teala, anayasake din, qanûn û nîzam û sîstemeke din çêke, ew dibe taxût. Firewnê Misrê jî wilo digot. Firavunê Mısırê digo çi? Digo ez îlahê we me û ez Rebbê we me. Dawa îlahtiyê û Rebbîtiyê dikir. Yanî digo ez ê emr û fermana qanûn û nîzama ser serê we çê bikim hûn ê biya qanûn û nîzamê min bikin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ya çixare jî heram e. Guneha tişta ku zirarê bide bedena însanî, zirarê bide malê însanî heram e guneha. Erê ya pîrek yanî çixarê bixwin ji wan re zeh tiştekî kirh e. Ji xwe ji zilaman re jî tiştekî pîs e. Lê ya ji pîreka re hê bêtir tiştekî kirh e. Ya pîrek çawa çixarê bixwî? Qet'iyen çixare li pîrekê nayê. A yanî. Belê Bitcoin haram e. Hevalekî gotiye li gorî çaxê xwe zemanê xwe biştexila. Nexêr, zeman zemanê Allah Teala ye. Qur'ana ku şiyandiye İslam û anayasa Qur'ana ku şiyandiye heta qiyametê ye. İslam ne li gorî Zemanekî hatiye heta qiyametê re ye. Ne weke qanûnê ku meclisê dewleta însan çêdikin, îro qanûnekê derdixin wê siba betal dikin yeke dî çêdikin wê tavêjin yeke dî derdixin. Nexêr, qanûna Allah Teala ev Quran riya ku Muhammed aleyhissalatu vesselam ji cem Allah Teala ji me re aniye heta qiyametê bi kêrî hemû zemanetê. Em ê li gorî îslama Xwedê li gorî anayasa Xwedê xeber din. Erê. Roj baş ser çava. Belê yaw nivişt heke nivişteke ji bo yî nezerê ji bo yî çava bê ayet û hedîs bê zirara wê nîna. Ya dibê herê val xewnê nexweş têne darî min ez xewnê nexweş dibînim. Ya tê çi bikê? Ji xwe re dua bike, limêja xwe bike, êvarî got razayî destmêjekê bigire, bi destmêj here nav cihan ji xwe re raza û sûretê Fatîha, Ayetel Kursî û bê tu çi sûreta zanê ji xwe re bixwêne, Qul eûzû bi-felaq, Qul eûzû bi-rabbin-nas bixwêne, înşallah wê Xwedê Teala hifz û sitarê bidê. Baş e Xwedê ji we razî bê. Divê ez rojî digirim ma nêja min ê qebûl bê yan na. Ya min jî fêm nekir yanî vê qebûl bê çima qebûl nabê. Ya hevalê sozler ez firseta ez nabînim. Ez ana pê ve têm. Wala çixare heram e. Ya mo dua bike. Xwedana gotiye ji min bixwazin ez ê cewaba we bidim. Haydi em ê bi lê belê şertê dua jî divê ku li cih bê. Na na çixare heram e. Hevalekî gotiye ma tu oya xwe didê kîjan partiyê? Ez nadime yek partiyê jî. Çima? Halê hazir dewletê ku li dinyayê hene anayasa wan ne Quran e. Yek dewleteke ku anayasa wê Quran bê, şerîet bê tune ye. Qanûnê hemû dewleta ê Rojhilata Navîn jî wî hemû devera ê Ewropayê jî qanûnê wan qanûnê beşerî ne. Yanê ku însana ji xwe re anayasa qanûn çêkirine. Qanûna Allah Teala qebûl nakin, vê Quranê qebûl nakin. Vê anayasayê qebûl nakin. Partiyê di bin sîstema layîqliqê û demokrasî û komûnîzmiyê de qanûna Allah Teala qebûl nakin. Ji ber wê yekê ez jî terefdariya yekê nakim û ez oya xwe nadime yekê. Ew vê Quranê qebûl nakin, ez jî wan qebûl nakim. Araq heram e guneh e. Wala divê ku em dev ji çixarê berdin. Divê behsa hemû tiştî bike lê behsa çixarê neke. Ê însanê ku Iraqê jî vedixwê divê behsa hemû tiştî neke, hemû tiştî bike lê behsa Iraqê neke. Ez ji wî re ez behsa Iraqê nekim. Ê ku zinayê jî dike divê behsa hemû tiştî bike lê behsa zinaya me neke. Ê temam ji bo wî jî ez behsa zinayê nekim. Ava çixare çû. Araq jî çû, ez behs nakim, zina jî çû. Ê got faîzê dixwê li cem wî, ez behsa faîzê dikim, ew jî dixeyîdê dibê behsa hemû tiştî bike lê behsa zinayê neke. Ê behsa qum faîzê neke. Ê got diziyê dike, ez behsa diziyê dikim, ê ew jî wê qebûl nake. Ê got li mêj nake, dibê behsa hemû tiştî bike lê behsa li mêjê neke. Ê çawa çêbê? Lê ji bo her yekî ez tişekî îslamê meqes bikim, meqes bikim îda mê behsa çi bikim? Belê mêzena Rabbê alemê lanet aniye li wî ê go weke qewmê Lut go zilam û zilam û pîrek û pîrek. Zilam û zilam bi hev re fehşatiyê dikin. Weke qewmê Lut pêxember Xwedê Teala wan bire hilakê. Laneta Xwedê Teala lê bê li wan got du pîrek, du pîrek yan du zilam fehşatî û çepaliyê bi hevdû re bikin, du pîrek xwe rût bikin û navbera kabok û navikê dest bidine hev hevdû bibînin, xwe peva bizelqênin, bihekênin, laneta Xwedê li wan her du pîreka bê. Tiştekî zaf fahş û çepal û pîs e. Heval min ji we re got, ez terefdariya tu partiya nakim. Lewra ev partiyê ku hene hemû jî A partî, B partî, C partî ferq nake. Rengê wê, şeklê wê, filanê çi dibê bila bibê. Hemû jî qanûna Allah Teala vê Quranê qebûl nakin. Qanûnê layîqliqê, demokrasiyê, komunîzmê, sosyalîzmiyê û qanûnê beşerî qebûl dikin. Hakimiyetê ji Allah Teala distênin, hakimiyetê didine xwe, didine milet, didine însan ne weke xwe. Evan dewletê ku hene, dewletê Rojhilata Navîn yek jî dewleta îslamî tune ye. Ne dewletê îslamî ne, anayasa wan ne Quran a. Ha ji ber wê yekê ew îslamê qebûl nakin, ew anayasa Allah Teala qebûl nakin, ez jî wan qebûl nakim. Hemû weke hev in. Ferqa yek partiyê tune ye. Hemû jî weke hev in. Hemû jî îslamê qebûl nakin, ez jî wan qebûl nakim. Belê gelî temaşevana Ayeteke dî jî ji we re bêjim, Rebbê alemê dibêje çi? Dibê we enkîhul eyama mînkum wessalihîne min îbadîkum û îmayîkum. Sûretê Nûr ayeta 32. Dibê ê nezewcandî ê ezebê xwe bizewcênin. Ezeba di nav xwe de nehêlin, çi kur çi keç. Wessalihîne min îbadîkum û îmayîkum û wan ebd û cariyê wey salih wa jî bizewcênin. Hegera feqîr bin wê Xwe Teala. Wan ji camêriya xwe û ji xezîna xwe yê wa zengîn bike. Xwedê Teala dana wî. Berê xwe Emel Kerem ke pirsa xwe bêje min nedîtiye. Erê wala zewac hengî giran kirina ya insanê ku heqê îbada xwaribe wê li wê dinyayê xwe teala wî efû bike an na. Yanî wê cezayê xwe kişên yanî. Êdî ew wê xwe teala wa bi şiklekî wa jev safî kê wê çilo jev safî bike. Ya kurik û keçik hej hevdû bikin ji bo ku bi hevdû re bizewicin. Tamam bila hej hevdû bikin. Lê piştî ku hej hevdû kirin dibe ku nîkaha xwe dînî bikin. Bê nîkah bi hevdû re rabin rûnin heram e guneh e. Ya emel xweha emelê li qusirê nemêzêne Xwedê heta ez yekê bersiv didim ev qasê dî dikevine ser hev de ez wan nabînim ka ez ê lê gerim heke min niya te dît dît. Ka dîsa binivîse bila ji kerema xwe dîsa heke tu dûvdirêj hinek mesajê dirêj hene ew xuya nakin. Got mesaja te dirêj bê loma xuya nakê. Ez bawerim tu pirseke dûvdirêj dinivîsênî. Ha, dibe kurê minî eksiye bira min biya min nake û ketiya çaxê baliqbûnê de. Xwe Teala wî şîfa bike, wî islah bike, wî hîdayet bike, wî qenc bike. Ya hûn ê jê re bi xweşkatî şîreta lê bikin. Wilo zêde bi ser de nehin. Tamam min pirsa te dît. Yaw ez mesajê hemû kesî dixwînim. Ez kîjanê bibînim wa dibêjim. Ya pê re îdare bikim. Ana em zarokê xwe di şeş salî de di heft salî de em edeb û terbiya îslamê nadine wan. Em dilê wan nahêlin. Em dibê hema çi xwestin em ê weke wa kin û heyran û qurban û filan û bêhvan û em dilê wan nahêlin çi bixwazin em ê dine wan. Em ê wan li ber televîzyonê mezin kin, li ber oyînê telefona mezin kin. Çiqa girî hema çi xwest tê weke wî kê ê silayê mezin bê jî her tiştî dixwaze. Wilo çênabê. Carna dibê ku mo dilê zarokê xwe bihêlê. Hema dibê bila dilê wî nemênê û dilê wî nemênê wilo çênabê. Yaw carna bi xweşikatî, carna pê de bixîne û carna yaw her tiştî weke zaroka xwe neke. Dibê ku mo her tiştî weke zarokê xwe neke. Ez xewna nizanim. Ka bikin vê dilê temaşevanek. Selamünaleyküm Hacı. Belê kerem ka. Durum çane. Başa selamu aleykum ewil. Selam ve rahmetullah berekatuhu. Qawet bêj werim û çi îşî dikin? Mobilya taşımacılık hacı. Baş e qewet be jora. Xwedê ji te razî ye. Ti qeşanî baş î. Baş e hûn ji ku dêna? Ji kijan bajarî? Em Îdirê ne tu? Ez ji Mêrdînê me. Em ya Îdirê ne em niha Anqerê ne. Tu kê derî hacî? Ez ji Mêrdînê me Mêrdînê ne hacî me ez mala me mala ne hacî me. Wesa em de hacî olarak duynin. Ya hacî guhanê Hacî Muhammed kê kumik da serê xwe û kê riya xwe berda ma nabê hacî. Ya hacî hacî. Em ne hacî. E da baş e dena xwe dê îşê we heye. Pirsê te hene pirs. Pirsê te hene kerem kan. Dadê xatire te ser çava xalo. Haydi oğlum. Ya mezina. Dibê ma makyaj çawa ye? Makyaj yanî pîrekek xwe xweşik bike, xwe bixemilênê, çavê xwe kil bike. Ev ya ku ev xweşikatî ji zilamê wê bi tenê re bê ne heram e. Ji xwe xêr e jî. Zilam jî bila xwe ji jina xwe re xwe xweşik bike, bixemilênê. Pîrek jî bila xwe ji mêrê xwe re xwe bixemilênê. Lê heta ku pîrek li malê ya xwe xweşik nake. Ku çû derva êdî xwe xweşik dike. Ev ya xelet ev ya guneh a. Lê pîreka ku vekirî bê ji xwe bila behsa makyajê neke yanî pîreka ku nanuxmandî bê li gorî îslamê yanî ji xwe her derê wê vekiriye guneh a. Ya rojî ku balix bû çi zilam çi pîrek ku balix bûn rojî li wa ferz dibe. Ya ev boyaxê makyajê tiştên necis a nav de heye. Alkol di nav de heye. Ji mişka çêdikin, ji pisîka çêdikin, ji meymûna çêdikin. Ji wa zarokê kurtaj ê ku ji ber pîreka kurtajê dikin a dimehî sêmehî ne wa zaroka hewa ji Heram e guneh tiştê pîs di nav de ne tiştê zaf zerar tê de hene. Wa dermana li xwe nedin. Ew derman ya tişta paqij û temîz. Mesela ew yaxa gula heye dibê vazelîn yaxa gula ye. Ew ya tişta necis û alkol û tiştê pîs nav de nînin yaxa gula. Ew zirara wê tune ye. Kilê çav kil li çavê xwe bidin. Ew jî xweşikatiya çavê xwe dibe ku şanî zilamê xwe bi tenê helaliyê xwe bi tenê bidin. Aval ji bisminê ser çavan. Belê Allah Teala yekîtiya wî di uluhiyetê de û yekîtiya wî di rububiyetê de. Yanî îlah ew bi tenê ye. Îlah manaya ku heqa ku mo jê re taat û îbadet bike, emr û fermana li me bike, qanûn û nîzama ser serê me çêke, heqê îbadetkirinê, teslîmiyetê ji qanûnê wî tenê re ne ji qanûnê ti beşera re. Rebbê alemê, Reb yanî ê ku xaliqê alemê ya, wa ji tunebûnê çêkiriya, Ew wan îdare dike, sewq dike, qanûn û nîzam û sîstema ji wan re didênê, a divê ku em vî tiştî em bawer bikin. Ya pîreka ku rût û tazî bê, qiyafetê wê ne li gorî îslamê bê, tamam ew di wir de gunehkar dibe lê karê rojiya xwe bigire. Yanî rojiya xwe karê bigire. Ya zarok bû heft heşt salî îdî destmêj va dişikê. Hevalê Mêrdînê ser çavan e ehlen we sehlen gotiye Aleykum selam rehmetullahi berekat ez feqeh im ji min re nasîheta bide. Ê baş e heval zanê ji xwe re erebî baş bixwîne erebî nas bike û mana Quranê di bere tefsîra jî bixwîne û hedîsê jî bixwîne û ilmê alet ê nehw û serfê jî baş zaniba ji xwe re bixwîne û xwe bi hêviya dersê tenê ve nehêle ji xeynî dersê ji xwe re tu jî kitabine dî bixwîne. Xwe Teala tewfîqa te bide înşallah. Lê yekî bi cenabetî ma yê xwanê bixwe çêdibe yan çênabe? Belê xwanê bixwe çêdibe û xwe tiraş bike ne baş e. Bila ewil cenabetiya xwe ser xwe rake. Hevalê Umîd ser çavar ehlen ve sehlen. Ya perê te di înternetê de li ser banqê bin tu girkê hûrkê ew girkirin û hûrkirin zerara wê nîne lê got perê te di banqê de ne banqa wa perê te ji xwe re tişixulê ne hat wir de êdî tu şirîkê wî gunhînî heram e. Baş e heval gotiye Şerhulmuğniyê dixwînim baş e qenc e. Yanî hê ji niha de kitabine hedîsê jî bixwîne weke Riyadu Salihînê bixwîne, Muxtarul Ehadîsê bixwîne, Munebîhatê jî pê re bixwîne, Nehcrenamê jî baş ezbere bike. Ya ana di mekteba de tamam piçikî dersa dînî heye lê ew dersa dînî ne kafî ye. Ya ew dersa dînî ye di dersa dînî de mielma rût tê dersa dînî dibêjî. Zilam û yanî kurik û keçik di wê ders dînî dersî de di eynî sirayê de ne, di eynî sinifî de ne. Wê çi dînî ders wê werê xwendin? Dîn dersî ya û şertê îmanê, şertê îslamê bi çikî ji heyata pêxember dibêje û xilas yanî. Yanî ew dersa dînî ya di mektebê de ne tam weke ku îslam û Quran dibêje. Ya tiştik ne seresere dibêje û xilas. Ya cenabetî mo çilo ser xwe dirakê? Tê bê ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim, te niyet anî û tê avê bi xwe de bikî û xilas, tiştekî dî nîne. Nexêr. İslam dînê Allah Teala ye. İslam û ti dînê ku halê hazir di dinyayê de hene ne weke yekê ji wa jî ye. İslam ji cem Allah Teala hatiye lê ev dînê ku hene Zerduştî, Êzîdîtî, Filahtî, Yehûdîtî, Komunîstî, ateîstî, laîqliq, demokratî, demokrasî, komunîzm, hîndûîzm evane hemû qanûnê beşerî ne. Yaw ti qendîla delimêjeke ozel nîne. Ya ana insanê ku nexweş bê nikaribe nikaribe rojî bigire ku nexweş bê bila rojî negire kefaretê xwe wê piştre bide 20 milyon pere 25 çiqayî di zêde karibe bide baş. Ya bila bê jî ana xwe Teala 124 hezar pêxember şiyandina. Lê navê hemû ji me re negotiye. Navê 25 e tenê di Quranê de ji me re gotiye. Lê belê pêxemberê dawiyê kîjan bê em mecbûr in pey şopa wî herin. Tamam Îsa jî pêxemberê Xuda ye, Mûsa jî pêxemberê Xuda ye, Îbrahîm jî, Îsmaîl jî, Îshaq jî, Yaqûb jî, Şueyb jî. Nuh jî, Lut, Salih, evane hemû pêxemberê Xwedê Teala ne. Lê belê em ê pêxemberê em ê wa jî bawer bikin ku pêxember in. Navê 25ê ku Xwedê ji me re gotiye. Lê pêxemberê dawiyê Muhammed bê ku em wî jî qebûl bikin û pey şopa wî herin. Ya ev çavşînk, çavşînk. Ev nazar boncuxî haram e guneh e. Tu bi xwe ve bikê, bi ereba xwe ve, bi mala xwe ve bikê guneh e lewra ti feyda wan nîne. Ya tu genim jî bidê çê dibê, sê kêlo genim em ê bê bidin. Lê pere hê çêtir in, tu pera bidê çêtir in. Dîsa Belê inşallah êvarkî jî weşana me ya zindî inşallah wê çêbê bi zina Xwedê. Diya me Aîşe dibêje dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya heçî zewac e ew ji sunneta min e. Yanî zewac sunneta Pêxemberê me ye aleyhissalatu vesselam. Kesê ku bi sunneta min emel neke ew ne ji min e. Û bizewcin û zêde bibin. Ez ê bi zêdebûna we ez ê roja qiyametê bi we îftîxarê bikim. Naxwe xaya zewacê dibe ku zêdebûna neslê bê. Yanî Misliman ummeta Îslamê pê zêde bibe. Ê niha zaroka çênakin yanî zarokek du zaroka çêdikin bê bes in. Ê ne wilo ya xelet e. Yanî zarokek du zaroka çin û her du zaroka jî xwedî nakin ha teslîmî hineka dikin. Yanî ê vî zemanî dê û bavê vî zemanî li zarokê xwe nabînin. Zaro dê û bavê xwe nas nakin. Wê zarokekî çêkin û teslîmî hineka kinê bê lê mêzêne û wê her ne îş û karê xwe. Memûr e, pîrek memûr e, me deverekê îş dike û zaroka xwe teslîmî xerîba dike. Ê ew zarokê dî te nas nake. Ya gava nexweş bê bila rojî negire yanî bila negirî. Belê gelê temaşevan em xêra xwe parve bikin. Ji hevalê xwe re bişênin û Xêra xwe me taqîb bikin me bişopên gelê temaşevanan. Rojiya Remezanê dibê ma niyeta wê miho çilo tênî. Tê niyeta wê bê ez bi niyet û siba rojî bigirim rojiya heyva Remezanê. Gotiye gundê Muwalê ma tu nas dikê yan na? Muwalê nas nakim wala min nebîstiye. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê pîrek ji bo çar tişta yekî têne mehrkirin. Yanî zilamek wextê ku bê ez ê pîrekê re bizewicim î ji bo çi pê re dizewicê? Îlla ji bo çar tişta yekê dizewicê. Yan ji bo malê wê pê re dizewicê. Yan ji bo ku wilo ji mal mezin a ya. Yan ji bo xweşikatiya wê pê re dizewicê û yan ji bo dînê wê pê re dizewicê. Dibe êdî tu xwe bi a dîndar bigire tê kar bike, tê qezenc bike. Fêm bû gelî temaşevanan. Ê keçik jî wextê ku bi kurikî re bezê bizewicim, çima bi keçik wî kurikî qebûl dike? Yan ji bo wî zengîniya wî, yan ji bo wî ku ji malmezina ye, yan ji bo wî ku î xweşik û spehî ye, yan jî ji bo wî dîndariya wî. Ev keçik jî bila kurikê dîndar ji xwe re qebûl bike ew ê kar bike. Ha ewil bila dîndar bê, piştre êdî xweşik jî bê, zengîn jî bê zirara wê nîna. Lê ku bê wela dîndariya wî ji min re ne lazim a, ka bila yî xweşik bê, bila yî zengîn bê ew hingî zerar a. Mesela ev kurik mesela hatiye keça we dixwaze li mêj nake rojî nagire ya dibê tişt nabê. Dibê bila dîploma wî hebe, bila meaşê wî, qedroa wî hebe, bila yî zengîn bê, bila yî xweşik bê, me ne çiş. Exlaqê wî dînî ya. Ya viya xelet a. Peyre îdî ew wê li serê keça we bê bela. Fêmo? Ew însanê ku tirsa Xwedê pê re nebe wê li serê we bê bela. Belê belê. Yek dibê ma çima tu bi kurmancî we'za dikê ma tu bi tirkî çima nakê? Yaw heyra ê ku bi tirkî we'za dikin zaf in. Lê belê bi kurmancî kes we'za nakê. Lewra ez jî dixwazim ku bi kurmancî we'za bikim. Kamê vî qebûl bikin hema. Dibêje kerem ka. Kerem ka. Ya mesela em wî tênin. Kamerayê ji me re dişênê em wî qebûl dikin. Ya ne dibê selamu aleykum. Ne dibê merheba. Ne dibê him ne dibê gum. Û dihesênê. Ya ma te ji bo çi? Ya te anî. Te hatî me qemera ji te re yanî te qemera ji me re şand me te qebûl kirî. Ê de bê selamu aleykum yan merheba yan ne merheba yan ya nifirekê bike hema tiştekî bêje. Ê ne xeber de ne him ne gum. Tu tiştî nabêjê. Ê ji bo çi qemere dişenî? Belê el gundê Xelîlayê Kerboranê ma. Ya gava xew destmêjê dişkênî. Çima dişkênî? Pêxemberê İslamê wilo gotiye. Yo xilas tiştekî dî nîne. Belê gundê Mehîna min bihîstiya. Ya belê kî kamera ji min re dişênê bila bişênê. Ya tu zêr, dolar tu bikirê û bifiroşê, hûrkê û girkê ne guneha. Lê di banqayê de binha ew heram e guneha. Lewra banqa wa perê te ji xwe re dişixulênî. Bi wa perê te zengîn dibê. Belê gundê Erebanê û ji gund Teyro ji Deywan ser çava. Ê ku heyva Remezanê rojî negirtibê fitra wî çiqas e. Ya ku wî nexweş bê, nikaribê rojî bigirê vanê kal û pîr û îxtiyar û nexweşiya giran evanengî wê kefaretê xwe bidin. Ya pîreka bi hemle, pîreka ku şîr bidê zaroka xwe ev jî karê rojî negirê wê piştre qeza jî bike. Û. Wê rojiya xwe jî bigire û wê peyra qeza jî bike û kefaretê xwe jî bide. Nexêr Hezretî Mehdî hê newelidiya ew jî weke me wê got zemanê wî hat ji dê bavê xwe got welidî wî jî piştre Mehdî mana got însan ser destê wî hîdayet dibin wê xwe teala yekî rake got însan ser destê wî hîdayet bibin. Ya berdana rihê ne ferz e. Yani ne ferz e lê ew şiareke, semboleke îslamî ye. Tu berdê baş e. Hevalê Sînan ser çavan hatî te gotiye wilo nebêje çawa min fêm nekir yani çawa nebêjim. Hevalê Sînan yani min çi gotibû ka nizam tu basa çi dikê. Evî hevalê Şerîf ser çavar ehne wesane ji bo diyarê te. Divê êgo jina di dua bênê bixwaze bênê lê jina wî ewil qebûl neke. Ya ne mecbûr yanî izna jinikê ne şert e yanî ne destê jinikê de ye ka jinikê qebûl bike an qebûl nake. Got beyazê li benda izna jina xwe bim ti carî iznê nadê. Ya bila heke ji xwe bawer be bizanibe ku wê edaletê kê navbera wa de wa wek hevdû bigire temam bila ji xwe re bênê. Wate ku ji xwe ne bawer be ne ewle be bila yeke tenê bê çêtir e. Xwarina wa, vexwarina wa, cilê wa weke hev bigire doro doro her rol mala yekê. Îro li mala wê mêhvan e, siba li mala ya din, siba herê ya din ha wilo doro doro dora xwe xira neke. Ew tişt nabe. Ev fotoğrafê ku bi ser kevirkê kêlê tirba ve dikin heram e guneh e. Çênabê ku tu va fotoğrafa tu bi wa kêlê mezela ve bikey. Belê, ev Xelîla jî ji wa 33 gundê erebiyan e. De baş hevalê Sînan got qey te te behsa tiştekî dike tu got wilo nebêjî lê min got ka Belê hevalê Duran ser çavar ehlen we sehlen. Rojiya Remezanê niyeta wê min got ez ê dîsa bêjim. Tê ez bi niyetim siba rojiyê bigirim rojiya ferza Remezanê. Erê. Belê ev faîz tu bê ez ê ji bo xaniya ez ê qirêdî nabê faîzê kirine qirêdî heram e guneh e. Divê birayê min nexweş e jê re dua bikin Xweda Teala şîfayê selametiyê ji wî re jî û ji hemû nexweşiyê mislimanan re bişêne înşellah. Ya niyetan mêja înê tevî ez bi niyetim dikim du rikaat ferzan mêja înê tevla îmam Allahu Ekber. Amanê metîn ser çavanê Xwedê ji te razî be gotiye keyfa me ji te re tê. Ya hinek heval zaf xwe fehş û çepel û bêedeb dikin yanî el wan nagirim. Zanê çima? Hevalê Sînan vê serê şeveqê şîraniya te ser çavare peqlewa te ehlen we sehlen Xwedê ji te razî bê. Zanê çima li wan nagirim? Yanî hinek heval li vê dirê ne. Zaf xwe fehş û çepel û bêedeb dikin. Ez karim wan engel bikim ha nikarim. Yanî ez karim jî lê ez wan engel nakim. Çima xwe fehş û çepel dikin? Yaw çi di nava wî de bê wê derdixê derva. Ana ev selhî selhiyê çi ye? Mesela got dims tê de hebê dims. Tê mêzênê bi vadirê kevîkê wî ve dims herikiye. Dew, mast, meyîr tê de bê, bi dora wî ve û qelpaxa wî ve wê ew hebê. Mast bê, hingivî bê, tawaş bê, ça bê ya û çi hebê ew ê bi dora wî ve xuya kê. Ne wilo ye? Ti niha û nizanî çi di nava vê firaxê de heye. Lê gavan vala kir wî dî bi vir ve taqê wê ve tiştek herikî. Heger. Dims bê wê dims pê biherikê. Mast bê wê mast pê biherikê. Dew bê dew. Çi di nava wê firaxê de bê ew derdikeve derva. Bi qelpaxa wê be, bi kevîkê wê be, ta ew ê xuya bike. Êdî însan jî wilo ye. Çi di nava wê însanî de bê tişta qenc û baş, exlaq û tebîetê îslamî tê de hebe, wê îslam ji hal û hereketê wî, ji devê wî, ji destê wî, ji lingê wî tiştê îslamî û qenc û baş wê derkevin. Nava wî ye pîs bê, fehş bê, ji îslamê û ji edeb û terbiya îslamê dûrketî bê, di nava wî de fehşatî û çepelî û pîsîtî heye, di mesaja wî de jî zimanê wî û devê wî, dest û lingê wî jî wê fehşatî û tiştê bêedeb û bêheya wê derkevê. Êdî ez lê nagirim yanî. Berê em jî hatine TikTokê ma bila TikTok yanî însanê fehş, bêedeb, qûnek, îbne, homoseksuel, fehş û çepel û pîs. Wa pîrekê ku eşkere eşkere fehşatî û çepeliyê dikin. Wan zilamê bêedeb û bêheya. Pîrek û zilam bi hev re canlı yayînê dikin her tiştê fehş û çepel û pîs dibêjin. Ya û ji wan re tiştekî nabêjin 10,000, 3,000, 4,000 însan li wan temaşe dike. Milyona taqîpçiyê wan hene. Yekî qûnek e qûnek, îbne ya, eşcînsel a, fiîla pîs a şenî dikin, eşkere eşkere reklama wê pîsîtiya xwe dikin, 2 milyon, 3 milyon taqîpçiyê wan hene. Canlı yayînê divekin 3,000, 4,000, 5,000 însan li wan temaşe dikin. Ya hûn ji van re hûn tiştekî nabêjin. Û hûn diçin li wan dimêzênin. Lê ku mala te vê dirê hûn dibên ma çi îşê malê heye. Ê em tên ku em li vê derê em îslamê bêjin û bi wê fehşatî û bêedebî bêheyayî re em jî mucadelê bikin. Daha me însanekî tenê deqekê li me guhdarî bike Bes a. Wezîfa me gotin a. Êdî kî hîdayet dibe, kî hîdayet nabe, kî qebûl dike, kî qebûl nake êdî ew ne mesela me ya. Ew êdî destê Rebbê alemê de ya. Divê ma got zilam jî jina xwe pera veşêrê ma çawa ye? Yaw zilam ne mecbûr e perê ku qezenç kir hemûa bêne bike destê jina xwe de. Lê belê xwarina wê, cilê wê, îhtiyaciyê malê bê çi hene, xwarin û vexwarin û cil û bê çi îhtiyaciyê malê hene, divê ku kêmayiyê lê neyekê. Ya ez ê xwarinê înim. Tamam, te kêmayî nêxistî de. Êdî wekî dî perê zêde tu ne mecbûrî bidê destê jina xwe. Erê. Ê çima dibe şêrê? Ya helbet ev pîrek yê wa pere birde wê de wê bela bike. Nadîdin zilam ne mecbûr e bidê de lê got şekala wê tune bê wê pêxwas bihêlê. Cilê wê nînin kevn bûne wê bêcil bihêlê. Xwarina wê kêmayî tê de heya hingî ji wî zilamî re heram a. Heta êdî pîrek karê li gorî îhtiyaciyê xwe karê ji zilam bidizê ew hingî ne guneh a. Lê ti kêmayî tune bê û zilam bê û pîrek bê ez ê pera jê bidizim ew hingî heram e guneh a. Ya dibe dixwazim nimêj bikim lê nimêj nakim. Ya nimêj bika. Belekî qemerê dişênê bila bişênê. Belê bavê Mûsa gotî endî sualun bil arabiyetî tefhem bil belê kerem ke pirsa xwe bike. Ya heta mumkun bê mû îşê xwe ban qêre çênekê baş e. Ya hevalê Mustafa ma çi ji te re bêjim? Ya behsa du jina, sê jina, çar jina tamam helal e bêne ji xwe re. Lê got tu karibê edaletê bikê bêne. Gava tu zanibê tê dorê dor û wekheviyê na mala wa tê wek hev nemênê na nêne. Mesela ê niha du jinê wa hene Qet heyvê carekê ji deh heyva carekê çine mala yekê û her rol mala vêyana. Ya nû her rol mala wêna yan cana ê nû tênin jî ya nû naçin îdî xwe li dîsa xwe li ya kevin digirin. Ê heram e guneh e. Rojekê li wir rojekê li ya din. Doro doro. Got dikaribê bikê ser çavan. Ya hevalê dibê xortê vî zemanî rihê dirêj dikin û di bin nêva xwe diberdidin. Çawa ye? Ya hemû dever wek hev du bê yanî. Xweşik bê riheke li gorî kîfê îslamê bê ne riheke li gorî va sanatçî û şerqîciya. Divê riheke di tîpê îslamê de bê. Ya wana ev dewletê Rojhilata Navîn yek jî ne dewleta Îslamê ye. Erê tiştikî wilo navê Îslamî bi xwe ve dikin dibe Mislimanê vir e vir. Ti dewleteke Îslamî tune ye. Hemû jî qanûnê wan qanûnê beşerî ne. Ilmanî ye, layîqliq e, demokrasî ye, şîûî ye, komûnîzmê ye, sosyalîzmî ye. Evana qanûnê beşerî ne yanî. Belê hevalê Eyûb kerem ke qemera ji min re bişêne. Bi xêra xwe me taqî bikin, me bişopênin. Belê gava te destmêj girt, te cenabetiya xwe ser xwe ra kir, tu karê herê li mêj jî bikê. Lê belê divê ku destmêja te neşikestibê. Evî hevalî ji me re gulek şiyan ser çavar en Husem. Wala qredî huzûrê nayêne ji min hora. Faîzê dibe ez ê xanî ji xwe re bikirim tu xweşiyê ji wê xanî nabînî. Belê gelî temaşevanan bi xêra xwe parve bikin bila temaşevanê me zêde bin. Wala ez mana xewna nizanim. Rabbê alemê Sûretê Yasîn ayeta 55 û 56 a. Dibe inna ashabel cennetî el yewm fî şuxulun fakîhûn. Dibe hevalê cennetê ê ku ketine cennetê de misliman û bawermend û ehlê îmanê îro roja qiyametê fî şuxulun fakîhûn. A di nava nîmetê wê û di nava taam û fêkiyê wê de meşxûl in. Hum wa ezwacihum ew û pîrekê xwe, jinê xwe, horiyê xwe fî zîlalin a di bin siha de ne û alel araikî muttekîûn û li ser textê xwe a paldayî ne. Erê. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê wextê ku yek hat qîza we xwest, keça we xwest, Got hûn ji dînê wî ye razî bin, exlaqê wî ye razî bin keça xwe bidinê de. Heger hûn wilo nekin wê zehf fitne û fesadî li ser wê erdê çêbibê. Ya wî yek hat keça te xwest mêzêne. Heger dînê wî timam bê, exlaqê wî li gorî îslamê bê. Ti kêmayî û qusûr di dînê wî û exlaqê wî de tune bê û keyfa keça te jê re hat keça xwe bidî de. Dibê na wela ez vî qebûl nakim, em keça xwe nadinê de û em nazewicê û te keça xwe wilo bihêlê bihêlê û tu bidê yekî xirab û pîs, dibê bila jî zengîn bê, xweşik bê, maaşdar bê, qedro bê, nizam çi bê, memûr bê, wê zehf fitne û fesadî wê çê bibê li ser wê erdê. Ma vî zemanî ne wilo ye. Eynî wisa ye. Belê goştê kîbroşkê helal e. Hevalê Fetullah. Goştê kîbroşka helal e. Hevalê Mêrdînê gotiya min ji 15 kesa re ev weşana zindî şiyan. Mala te ava Xwedê xêra te qebûl kê. Ya hema hûn jî herike ji 15 kesa re bişên. Dibê pîreka min cana qelbê min dişkênê ma çawa ye? Ya zilam jî dibê ku qelbê jina xwe neşkênê, jin jî qelbê mêrê xwe neşkênê. Dibê bi xweşikatî ve hevdû re derbas bikin. Hevdû çavê xwe ji qusûrê hevdû kêmayî hevdû re bila bigirin. Ya nexêr. Îran ne dewleteke şerîeta îslamê ya, Siûdî Erebîstan ne dewleteke şerîeta îslamê ya, Tirkî ne dewleteke şerîeta îslamê ya. Ya ji te re bêjim welhasil va dewletê Rojhilata Navîn hemû jî ne dewletê îslamê ne. Ti eleqa wan û îslamê pê ve nîne. Ya wa eşkere eşkere dibê em demokrasî ne, dibê em layîqliq in, em ilmanî ne. Ya ew dibêjin ya. Yanî ma goyê dî yekî li mêj kirî dî bû dewleta îslamê. Hema bi li mêjê tenê dewleta îslamê çênabe. Dewleta îslamê gere bi vê Quranê û hedîs û sunet bi timamî bikine anayasa ji xwe re. Qanûnê beşerî dibê ku red bikin. Ha. Nexê dewletê îslamê tune ne 100 caran dibêjin ya. Nexê rojî ji kengî ya şefeq got îmsak wextî dest pê kir heta mexrebê got roj herê ava. Ev krîpto para heram e. Amê vî hevalî qebûl bike. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çavar hatî. Ay, Türkiye, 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 Tu ji ku de yî? Türkiye. Tamam navê bajarê te ku dira? Ê? Ya çima yani ez vê Qur'anê şanî we nekim heval yani dibê serê kêlîkê vê Qur'anê nîşan neke halu tu zirara wê nîne şanî dikim tişt nabê. Ya em bê çi? Divê birayê min bi birayê xwe re û bi dê û bavê xwe re naştexilê. Wela guneh yanî. Ha kam seyda qebûl bikim. Belê seyda. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat seyda. Xêr hatin. Elhamdülillah. Seyda e, sohbeta xwe bidomîne. Me got me selamekî li te bikin û minkî Belê guhdarî seyda bikin. ser çavar hatin. Hûn baş in inşallah hûn hatin seyda. Elhamdülillah. Elhamdülillah Seyda. Saxiya rihê te Seyda. Baş Seyda hatin. ser çavar. Elhamdülillah selameti seyda. Xwedê ji razî. Dedi yek got çima tu Kur'anê dihejînî? Qey ji Kur'anê re hesiz dibû eceba? Ya divê yanî goya qeyam bêhurmetîtîkê şanî dikin yani serê kêlîk ez hal û şanî dikim yani tu gunehê me nîne yani ma seyda serê kêlîk ez hal û nîşan didim ha vê Kur'anê bawer bikin ha hal û yani mesela ez behsa Kur'anê dikim tu bikê nekê divê gom hereketa bikin em diştexilin destê me de diçê û tê yani inşallah dê di vir de tu gunehek nîne seyda han. Estağfurullah. Seyda Kur'an erê pîroz e li gere di nav destê meriv de be. Yanî Kur'an ne ku ji bo meriv li dîwar daleqîne û li wir bibîne. Gere Kur'an nav destê meriv de be ji xwe zaten. Belê. Rast e Seyda. Seyda bi yek dibe li İsviçreyê ma em 22 saeta rojî digirin. Ew mesele çilo çê dibe ya ma fecra wan û roavabûna wa qey wilo zêde ne wilo Seyda. Erê linkî li alî nêzî qutûbê ne. Belê. Ji linkî zêde digirin. Erê. Ey de xeyra wan jî li wê gorê mastira ne wilo Seyda an. Ji xwe mestir be Seyda li gorî ev ülkê dina ew ê ku saetê wan hindik in ew ê ji xwe zaten li gorî wan daha zêde be zaten. Belê. Hinkê ne 20 saet, hinkê ne 22 saet. Rast e. Erê Seyda. Yek pirsê Lê ma tu ji kîjan cemaetê yî? Wela heyra ez girêdayî ti partî û cemaet û orguta bez nînim. Ji xwe va partiyê siyasî û va Bize girêdayî cemaeta Resulullah aleyhi salatu vesselam im. Erê yanî em misliman yanî cemaeta misliman a em mecbûr em ji wê em ji wê em ji wê hez dikin em mecbûr in. Lê va partiyê Va partiyê bin sîstema layiqliq û demokrasiyê de ew ji bo ku ew dewlet û partiyê xwe îslamê qebûl nakin, ez jî terefdariya yekî ji wan nakim, wan ne girêdayê tu partî, A partî û B partî hemû weke hev in. Belê. Belê Seyda. Dibe yekî dibe hinek mala gotiya dibe wek dewleta herî nêzîkî te kîjan e weke wê bigire. Ma wile yanî dewleta İslamê kîjan dewleta ewel ewel İsviçre ya êdî dibe dewleteke nêzîkî te ya vayê Musulmana yani got milletê wê Musulman e ti dewleta İslamê nîne. Erê weke wê bigira tiştekî wila heye Seyda yanî Seyda ku eger roj li wir nara ava ê ülkeyê ku roj nara ava ku hebin ew ê wilo bike ama ê ku dara ava ji xwe zaten dibe mexrîb dibe sibe Seyda En bajarê sê de en bajarê ku nêzî wan ê ku em bêjin rojî li wir digirin ê ülkê Müslümana ku hebin sê de li gorî wan kare hereket bikin. Belê. Ya li vê dirê yekî gotiya em layık çî ne? Na wela em ne layık çî ne? Elhamdülillah em Müslüman in. Me îman û bawerî bi Allah Teala aniye. Em bê la ilahe illallah. Yani ji Allah pê ve tu ilahekî heq nîne. Îlah manayê ku mudaxileyî heyata me bike, qanûn û nîzama emr û fermana ser serê me çêke. Layiqliq manayê wê çi ye? Divê bila dîn eleqa xwe bi îş û karê me newêne. Yani em çi bikin esil em in. Ê dîn, xwediyê dîn kî ye? Xwediyê vê Quranê Allah Teala ye. Yani divê bila ev Quran anayasa Xwedê, Qurana Xwedê Teala bila Elaqa xwe bi heyat û jiyana me newênê. Em çi yasaya derxin, em çi serbest bikin, çi yasaq bikin, ji çi re ceza bênin, ji çi re neyênin, cezayê çi bila çilo bê, em ê qerara xwe bidin. Ê bila Allah Teala na xwe bila çi bike? Bila ew li ezmana mêzênê baranê ji me re bibarênê û dexl û fêkî û teamê me şîn bike û bila elaqa xwe ji qanûnê me neyênê. Ê wilo çêdibe? Çênabe. Însanekî ku bê ez layiq çî ma, yanî bila Allah Teala mudaxileyê heyata min neke, tamam, ser çava, bi şertekî mudaxile nake. Hema ava Xwedê tenê ne vexwe û êdî bila Xwedê eleqa xwe ji heyata te jî nênî. Qanûna wî de mudaxileyê heyata xwe neke. Heyata xwe li gorî qanûna wî çêneke. Ava Xwedê ne vexwe û Qur'ana wî jî qanûna wî jî qebûl neke. Got dikaribê ava Xwedê ne vexweyê heyat û jiyana xwe Tu avekê ji xwe re îcad bike ku tu karibê yanî. Dîsa bila ne ji madena Xwedê û erda Xwedê bê û tu nikarê jî ava Xwedê, oksîjena Xwedê nekişêne û ne dewlestêne. Û qanûna Xwedê jî qebûl neke. Ê wekî ku tu mecbûrî vê avê, ê na ku tu mecbûrî qanûna Xwedê jî wê mudaxileyê heyata te bikê û xilas. Oruç imsak e, imsakle Emin Arslan oruç imsakla başlayıp akşam ezanıyla biter. Belê. Ê baş e ser çavan hatî temaşevana me moderatora me gotiye ders betal bûye dîsa hatime weşana zindî baş e ser çavan hatî erê. Belê goştê kîbroş kîbroşkê jî helal e û goştê rûviya jî helal e. Erê. Ya wan hinek însan bê xwe bi mislimanetî dê nîşandan û qanûn û nîzam û sîstema wê dewletê ne îslam e. Her çiqa bê ez misliman im û êdî zulmê û neheqiyê û xeyrî îslamî tişna dike ew wî eleqedar dike, ew îslamê eleqedar nake. Got ez ne textor bim û ez xwe bikime textor. Min dîplomeke sixte ya textoriyê bi torpîlê filan min qezenç kiriye lê min textorî nexwendiya. Wî de ez ketime emeliyatxanê de min nexweşê we kuşt. Min nexweşê we xelet tedawî kir. Min îlacê sixte danê da û min xelet îlac danê da Min wî seqet kir, min wî nexweşê kir heta min wî emeliyatê de kuşt. Ew sûc sûcê min e. Ew sûcê Tibba heqîqî ya dinyayê ew ne sûcê tibbê ye. Naxwe êdî di rûyê min textorê weke min e sixte da. Got bi vira bi sixte dîploma ji xwe re bi torpîlê standina û textorî vekirina di rûyê va textorê sixte de êdî hûn ê tibbê ji dinyayê rakin, hûn ê bine neyarê tibbê, hûn ê bibine neyarê tedawiyê. Nexêr ev sûc sûcê min e, ev ne sûcê tibbê ye. Êdî hinek însan dewletê Rojhilata Navîn bi ser navê Îslamê zulmê û neheqiyê dikin xwe bi mislimantî dine nîşandan. Ev sûcê wan e ne sûcê Îslamê ye. Îslam ev e. Kamê de hal û hereketê va dewleta li gorî Îslamê ye nexêr. Erê. Aleykümselam arkadaşlar. Selam. Erê. Ya insanekî Încîlê bixwênê ji dîn der nakeve. Em nabê ji dîn der dikeve lê Mislimanekî ku hê Quran nexwendibe, Quranê nizanê ka Xwedê di vê Quranê de çi gotiye, hedîsê pêxember nas nekiribe, hema dîrek men here vê Tewrat û Încîla ku pê hatiye lîstin û hatiye xirakirin, wextê ku wê bixwênê, wê îllah ew tiştê xelet wê di serê wî de mêne, wê di bin tesîra wan xeletiya de mêne. Êdî ji ber wê yekê heta ku dînê xwe, Qurana xwe baş nizanibe, bila neçe Încîlê nexwêne. Ha ku Încîla heqîqî wane dîsa tişt nedibû. Ew Încîla heqîqî dîsa wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu weselam dibêje û berê te dide ku tu îmanê bi Muhammed bênê. Lê îdî ew Încîl û Tewrata heqîqî orjînal jî nemaya, hemû tiştê ku wan keşaya alimê filaha û yehûdiya pê lîstine û li gorî xwe virnin ser navê Xwedê kirine, ev ya îdî hûn ê zerarê jê bînin. İnne dîne indallahil İslam seyda. Belê. Yani meriv bê bawerî bixwîne tahmîn dikim gere zirar meriv jê nebîne yani bê bawerî çünkü xelet e. Wate got bê wela tiştê tê de rast in haydî hingî insan ji dîn jî derdikeve. Yani bila zanibê ku ew ne kelamê Allah Teala ye. Ev kelamê wan alimê filah û yehûdiya ku pê lîstine xira kirina ew kelamê beşera ye ne gotinê Allah Teala na. Ev nivişt mo çêkê ma çawa ye? Ya heger nivişt ayet û hedîs bê tu gunehê wê nîna. Lê ne ayet û hedîs bin di hinek diçine cem va keşê filaha nivişta çê dikin ev ya herama guneh e yanî ew niviştê wa hemû sihr in. Yanî zerar in ev ya guneh e. Seyda dîsa pirsa Bitcoinê hat. Belê Seyda. Seyda alimê Ereba li viya çawa dinêrin? Alimê Ereba li Bitcoinê. Wallah em nizanim Seyda. Min teftêşek lêkolînek li ser vê îşî min nekiriya ka alimê dinyayê çi dibêjin. Min seyda wela halê hazir tişta ku min jê fam kirî li gorî ku min pirsiya ê ku halo ê ku pê ve mijûl in vê îşî dikin û hinek alima jî em dine gotinê wa dine berhev yanî ti rêke zelal û ronayî em tê de nabînin. Êdî dîsa jî Allahu alem Xwe Teala çêtir dizanê. Belê seyda tiştekî ku meriv bi dest bixîne nîne seyda yanî ku tekeve destê meriv û tişkî mueyen jî nîne. Belê. Hinek seyda hinek jê seyda alimê ereba hinek jê fetwa didin seyda hinek jê. Pir na. Ya ama jê dibên heram e. Belê hevalê Wedat gotiye ma tu ji Hezexê yî nexêr ez ji Kerboran Xelîlayê me gundê Kerboranê Xelîla em e nêzîkî Hezexê ne Hezex 25 kîlometra nêzîkî me ye em e di navbera Kerboranê û Hezexê de ne. Hevalê Sirûc Xelîlê Sirûcî ser çava ehlen we sehlen aleykum selam rehmetullahi berekatuhu. Belê belê helî temaşe vana. Hevalê Aksoy aleykum selam. Çavara û hevalê Weysel ji Batmanê. Dîsa eynî sorî. Belê belê mala Şefîqê Kerboranî belê em nas dikin heval. Em ji gundê Kerboranê Xelîlayê ne bajarê Mêrdînê. Erê. Belê navenda leystoka 47 navenda leystoka 47 ser çavar ehlen we sehlen navenda leystoka gotiye ma mezheb çima hene ya mezheb ew rê û şopê û gulama pêxember aleyhissalatu vesselam û got Quran û hedîsê de ji me re gotiye yanî di Quran û hedîsê de bê çi hatiya bê di eynî mijarê de di eynî meseleyê de çend rê dane ber me ew rê mana ku em jî karin tê de bimeşin û rê herin. Yanî di yek mijarê de li ser yek meseleyê pêxemberê me carna bi du şekila bi du miqama çêkiriye. Ê em jî karin di wê meseleyê de xwe bi her du miqama bigirin. Ne ku mana ku êdî piştî pêxember re va alima ew rê ji xwe re vekiriye. Nexêr, Îmamê Şafî, Henîfî, Malikî, Henbelî ji ber xwe bi tiştekî nikarin li Îslamê kêm kin yan zêde kin. Yanî dîtina hedîs û ayeta de ku bi vî şiklî hatiya hineka xwe bi wir girtiya, di ayet û hedîsa de di eynî meseleyê de bi şiklekî dî gotiya hineka jî xwe bi wê girtiya. Weke her dua jî rast a. Erê. Hevalê Ramazan pirsa te min nedît ka dîsa bêjim. Care pirs nakevin seyda. Erê dirêj yê goz dirêj jî bin nakevin. Seyda pirsa Ramazan halo dibe mal mülk umurumda değil ama biz çok çektik ailemden. Yeni evliydik ve hiç bir şeyimiz yoktu. Ew qasa gotiye piştî wî tişkî nehatiye. Erê erê. Yanî dibê bavê min wa tiştek nedane ma. Em nû zewcî jî bûn. Ya vêga ku kur balix bû şûnda bavê wî ne mecbûr e milkê xwe bidî da. Xwedîkirina wî dî ne stûyê bavê wî de ye. Li heger ji şefqet û merhemeta xwe ya bavîtiyê ji qencîtiya xwe ji camêriya xwe tiştek da wî kurê xwe yî balixbûnê da û heke neda jî yanî ti zor lê nayê kirin. Lê ya keça heta ku keç neçin mêr nekin xwedîkirin stû bav de ye. Bav ne hazir be stû bira de ye. Birayê wê keçikê mecbûr in wê xwedî bikin. Xwedîkirin stû bav û bira de ye. Go ba go mêr kir û şûnde îdî xwedîkirin stû mêrê wê de ye. Lê go kur balix bû şûnde bi kêrî xwe hat îdî bila û herê. Yanî hewaretiya nekê, silsilîtiya nekê. Niha xortê me, gencê me hat. Ta mezin jî dibin yanî ji kîsî bavê xwe û diya xwe dixwin. Ya de hûn bişixulin bêne malê. A eware eware na telefonê bi dîsê milyara di berîka wa de ne û her roj qehwa ne û li vir û dera dinê li ber maçê sîporê dizî fîlmê û ti îş û karî nakin. Bavê wa tênê dênê ber destê wa. Ê de hûn herin bişixulin hûn bêne ji xwe re dêne ser hev û kara zewaca xwe wa pê bikin. Belê Seyda. Ha êdî go dê û bav meylê pêxine navbera zarokê xwe de êdî ew gunhê dê û bava ye. Yanî dê û bav divê go ti ferq û meylê nêxine navbera zarwa de. Mal weke hevdû li wa teqsîm bikin. Çi kur çi keç ferq nake. Seyda yek hat vê derê bi Tirkî dipirse dibe Bitcoin oynamak haram mı? Yani e, aslında hani e, şu, şu şekilde e, e, şu anda devlet güvencesinde olmadığı için sıkıntıdır. Kesinlikle ama bazı e, ülkelerde diyelim eğer devlet güvencesindeyse bazı Arap alimler ihtilaf yapmışlar. Kimisi uygun, kimisi uygun değildir diye görüş bildirmişler. Ama e, devlet güvencesinde olması gerekiyor. Devlet güvencesinde olmasa, yani garanti olmasa alışveriş yaptığınız platformlar hesabı kapattıktan sonra paranız gidiyor. Yani bu bir kandırmadır. Yani devlet güvencesinde olmayan bir e, alışveriş sistemi dinen uygun değil. Ama bazı Arap alimler de ihtilaf etmişler. Erê para olmaz yani namaz Ev çi ye ya? Ya çê nabe jin bavam ho. Hema ku bavê yekî jinek li xwe mehr kir welew dest nedabê têkilî pê re nekiribê jî êdî zarwê wî bavî nikarin bi wê jin bava xwe re bizewicin heram a. Bav nîkah kir û şûnda welew têkilî û destdan çênebê jî heram e ku tu pê re bizewicî. Jin bav heram e guneh e. Şeyh xelas kir. Ya ayrımcılık varsa o yüz e, hesabı e, Seyda ser ev kê dibêjin yani ku bav e, li ewlad ferqê têx navbêra wan. Belê. Guneh ne wilo Seyda? E, ew Seyda ku guneh be jî yani ewlad e, nikare hesab jê bipirse. Yani Arê. mesela diyelim Ha. baba böyle bir ayrımcılık yaparsa da e, evlat babaya ceza vermez. Eğer varsa bir e, hatası, günahı Allah kıyamette hesap sorar. Yine evlat evlatlığını bilmesi gerekiyor. Belê. Çünkü e, Seyda da ayet edecek ku itaat de baftı Seyda mutlak de yani be qeyd yani. Belê. Nabêje eger ku awa be ya jî awa be be qeyd yani mutlak itaat de yani. Allah'a e, mesela diyelim ibadetten sonra bazen işte Allah'a şirk koşmayın, ana babaya itaat edin. Mutlak geliyor, kayıtsız geliyor. Yani ana babanın evlatlarına yaptığı ayrımcılık onun ve Allah arasında olur. Yani evlat olarak biz onlara ceza veremeyiz. Biz yine Ha. evlatlığımızı yapacağız anne babamıza karşı. Belê aynı nesine. Belê Rabbê alemê suretê Nûr ayeta sih û sih û yekê de dibê ji zilamê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin û ji pîrekê bawermenda re jî bêje bila çavê xwe bigirin. Mêzandina heram nekin. Zilam jî bê û pîrek jî bê mêzandin nev heram e guneh e ew jî hêdî hêdî çûndina baskî zinayê vê ye. Wate ku mêzandin û destdan û xeberdan û tenêmayîn û filan û bêvan çêbûn ew ê zina jî çêbibê. Zinaya mezin jî. Ji xwe vana zinayê biçûk in îdî wê zinayê mezin jî wê çêbin. Seyda belki e, Mesut, Mesut belki yani işi gırgırına vuruyor. Belki şakadan söyledi ama bu gerçektir. Yani Erê na e, dediğiniz belkî bi heneka jî kên delqa xwe dikê lê ama me me bi rastî me caba wî da. Böyle ayet hedi hakî de ayet var. E, mümin erkeklere söyleyin gözlerini. yumsunlar. Mümin kadınlara söyle onlar da gözlerini kapatsınlar. Harama bakmamak konusunda emir var. Mesut. Ev çi ye? Muz muz. Belê, baş. Erê gelî temaşevanan. Teşekkür ederim. Divê carna azan zû tê xwendin, em jî difitirin. Wate ku azan zû were xwendin yanî roj hê neçûbê ava û te xwaribê hingî ew roja te xirab bû. Lê ku roj çûbê ava ya û carna roj diçê ava jî li gorî teqwîmê ev dibê hê zû yanî yanî dereng teqwîm dibê qey piştî rojê ku te roj dît ku tam winda bû li benda azanê jî nesekine dikarî bifitirî. Yanî ku ne çiya bê û neket bê pişta çiya neda. Ku em zanin ku deşta roj xuya dike em zanin winda bû hingî dikarê bifitirî. Seyda hevalê Mesûd dibê min bi rastî gotiye o zaman ji xwe me jî bersiva xwe bi ayetê da. Spas. Erê ê baş e. Belê belê. Seyda dibê me bavê min doktor gotine ê bimre û mijêr nego. Yani nexweş biye. Yani li gorî teknîka tıbbê yani. Seyda heqî heye ku bêje yani bir, bir insanın babası hastanede hasta doktorlar umut kesilmiş ondan e, ve babasına söylemiyor evlat diyor bu günah mıdır? Ha. Yani doktora gotiya tu hêvî pê ve nînin hêviya rehetbûnê Ew jî û ji kur bilê jî bavê xwe re pirtirse. nabêje. Ya bira dê bira nebêje. Yani li gorî bîr û baweriya wî heger qenaet û tewekkula wî îmana wî wilo xurt bê zanibê ku bêjî wê moralê wî xira nebe bila bêjê. Lê wextê ku zanibê tewekkula wî heye ana ez nas dikim seyda hevalên me nas wilo hevalên me nas ê ku me nas dikin textor gotibû yanî sê meh şeş mîdî tê çûndinê. Şeş heft emeliyatê giran jî derbas kirin. Textora got got şeş mîdî yanî qey tu dimênê nemênê ji xwe emeliyatek derbas kir got vê emeliyatê em çê jî kin tê bimirê û em te emeliyat nekin jî tê bimirê. Em te emeliyat bikin jî tê mirê û em nekin jî tê mirê. Jê re gotin ji xwe weka guherê keyf û şahiyê. Ya got ez ê emeliyat bibim da ez mirim jî mirim nemirim jî nemirim. Xwe da ber emeliyatê, textor mane ecêmayî û digotê bimirê û digot şeş heyvîdî ya tu dimênê yan namênî. Û elhemdullah ev çar pênc salên wî ne û ji min saxlemtir e. Textora gotibû tê bimirê, şeş mîdî ya tu dimênê yan tu namênê. Ê ava elhemdullah yanî textor gotina wa Yanî 100% nema go fira jî bikê. Gelek pîrek çûne a pîrekê bi hemle çûne textor ava çendekê ku wan nas dikin. Wê rojê jî camêrek li min geriya textor gotiye zaroka te seqet e. Ji sedî nizam çend seqet e. Vê zarokê kurtaj bikin. Evî însanî ji Mêrdînê ya li Manîsa wa dimênê gotiye zarok seqet jî bê, çi jî bê, dest nebê, ling nebê, çav tune bê, ti derê jî tune bê, hema ku rih tê de heye, piştî ku Rebbê alemê daye me ev hediya wî ya, em ê qebûl bikin. Û me hatiye zarokî sip û saxlem. Ha, ka hore, ka, ka, nun. Ka kirasê tê xweşike ya. Erê. Aferin. Navê te çi ye? Ne baş. Belê. Seyda dibe ku mele jî di vira de bin wax wax gotiye. Kekê Weysel. Aha. Belê. Ha wekî go yanî devereke pîs e ser çava devereke pîs e. Ê çi îşê te li di nav vê pîsîtiyê de heye? Ê çi îşê te li nav vê pîsîtiyê de heye? Erê. Aha. Vatê bînê. Xwedê wî salê hev ke. Ya guhana. Got em malatiyê dene dereha em jî wanka wa xwe bêedeb û bêheya û fehş û çepal û pîs bikin ji vê re tişekî nabêjin. Erê. Öke tamam öyle. Erê. Ya her carê wê bi şiklekî lewme wene kirik. Dibê ku em guh li wan wela yexafûne lewmete laîmin. Ji lewma lewmekana dibê ku netirsin. Ê ana êdî hûn ê vê lomên me kin êdî em jî ji bo va loma me girin. Êdî em hesabê xwe yê TikTokê û înternetên bigirin em ji we re bihêlin. Na wela em dernakevin û çi loma jî li me bikin em ê dewam bikin. Ha. Ev xêra xwe derî bigire. Divê du bûkê hebûn. Xezûrê min xanî da du bûka û neda ma û em jî di kirê de ne. Welay diya me bê çi. Xwedê de Xwedê Teala alîkariyê we bê Xwedê Teala deriyê xêrê ji we re vekê. Êdî mesele çi ye? Çima neda wa, çima da wa kurê xwe yî din neda vî kurê xwe? Mesele çi ya? Ya Ana ya baş ew e wa weke hev bigirê. Lê belê weke hev negirtiya êdî ew mesuliyeta wî ya. Ma bûk mecbûr e li xezûrê xwe mêzenê an na? Ya ew ne mecbûr e lê mêzenê. Ne mecbûr e xizmeta wî bike. Lê belê heqê wê bûkê nîne ku ji kurê xwe re bêje bila bavê te diya te ne li cem me bin. Wê li cemê bin. Bûk ne mecbûr e xizmetê jê re bike. Lê belê heqê wê nîne ku wî bavî ji wir bike der jî û ji mêrê xwe re bêje qîma min nayê ku li vir bin. Lê vê ji xwe re êdî bila zanibe ku naxwe ew bûka ku li xezûrê xwe nemêzenê ê naxwe jin jinbira wê jî Bûka bavê wê jî gava wilo li bênê serê bavê wê bûkê. Êne ew keç jî vêga birane wê zewicîna û bavê wê heye. Tu dixwazê ku bûka mala bavê te çilo ji bavê te re mêzênî, naxwe tu jî li xezûrê xwe wa mêzêna. Erê. Belê. Teyze Seyda. Seyda. He. Divê e, xaltîk û lay birê wî yani bêjin. Neden nikah kıydı kumsal? Teyze yeğen olmaz. İnsan teyzesiyle evlenemez. Teyze olmaz yani. Teyze yeğen nasıl nikah olur ki? Olmaz yani. İslam dininde olmaz. Teyze anne gibidir yani. Olmaz. E Tevhan Seyda. Teyze yeğen resmi nikah kıyabilir mi? Olmaz. Eğer teyzesi Na ise çênabe. onunla evlenmez. Nexêr ne İslamî nîkah çênabe. Yani yani kurikek xaltîka xwe re bizewicê mane wê ev a. Erê. E were, were Çênabe. Erê. Teyze wek diya wî heram e nabe. Erê. E, Seyda baya li cem me nîyo ya we jî vêga hindik maya. E, Seyda îne moşanê em negirin Seyda. Wala zê bigirim Seyda. Ez ê ma çend Seyda dakika baş e bekleyeyim, Seyda. Erê. Ser çavar hatî ane wesalen. Sağ bî Seyda. Me inkî sohbeta we jî guhdarî kir. Xwedê ji we razî be Seyda. Kêfa me ji sohbeta we tê cana em dixwazin werin awa silav bidin û gelek pirs jî tên. Maşallah. Ser çavar Seyda. Xwedê rehetiyê bide Seyda. Malî ava. Hele ser çavar Xwedê ji te razî be. Xwişk û birayên hêja hûn tev de ser çavan hatin mala we ava. Ev hadimî xeyratin terîqet mensûbî olması iyi midir? Madem na fêm nekir. Ya tu ne mecburî xwe bi terîqetekê ve bi şêxekî ve girê bidî. Tu mecburiyeta wê nîne yanî. Ne ferza. Belê. Gelê temaşevana vayî dî nîbro ya. Em ê li vê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Xêra xwe me taqîb bikin, me bişopênin. Û hevalekî din TikTokê de heye min wî taqîb kiriye. Pêre duet. Vîdeoya min e sonê ya dawiyê min bi wî Seydayê Feyzullah Yalçın re duetek kiriye. Wî Seydayê bişopênin. Wî jî taqîb bikin bila taqîbçiyê wî temaşevanê wî bine hezar. Ji bo ku ew jî karibe weşana zindî canî yayînê vekê. Bila xêra we bê Feyzullah Yalçın. Vîdeoya min e dawiyê min wî taqîb kiriye pê re duetek kiriye. A bi xêra xwe wî bişopênin. Bila xêra we bê û me jî bişopênin. A bi 72 niha li vê dirê ne bi xêra xwe me bişopênin me taqîb bikin. Mala we tev da va û Xwedê xêra we qebûl ke û heke pirsê we ma bin jî li qusûrê nemêzênin me bersiva hemû me nedîtiye me nedaya li qusûrê nemêzênin bimên di xêr xweşê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.